Zarok ektike, buxwe nexweşe û talesemi ev nexweşî gelek mühime û li Tirkiye gelek insan hene muxabin gelek nexweş hene. Divê klîbê da drama Rojîn Demirkirana neh salî binêrin çawa tê behs kirin. Yüzüm soldu, ellerim buz kesti. Geldi yine kanalıma zamanı. Divê klîba balkêşte hewara nexweşên talesemiyê cî digire. Rojîn keçikeka 9 salî ye. Bi nexweşiya talesemiyê ketiye û ji 15 rojan carekê xwîna wê diguherînin. Çaresizlik çare olacak derdim hep biliyorum. Ben de sağlığıma kavuşacağım anne. Bavê Rojîn, Sabahattin Demirkiran serokê komeleya nexweşên talesemiyê ya Diyarbekirê ye. Ji bo balkişandina li ser nexweşîna talesemiyê klîbek amade kir. Di klîbê de Rojîna 9 salî helbesta bi navê Dolopek xwîn dixwazim bi xemgînî dixwîne. Talasemi hastasıyım ben anne. Dermanı başka canlarda saklı bu derdin. Rojîn li sazê dixe û hêvî dike herkes klîba wê temaşe bike. Karne almaya giderken ben... Sıba ve hemû hevalên min li dibistanê karneyên xwe bigirin. Lêbelê ez ê herim xwîna xwe nû bikim. Ez ji jiyanê hez dikim. Jiyana min di destê wê de ye. Eger hûn xwînê bidin bankan wê gelek kesên weke min jiyana xwe berdewam bikin. Hemû ferdê malbata Rojîn divê klîbê de cî digirin. Xwişka Rojîn, bêrîvan jî stran dibêje. Derdime derman bulamadım, yarama merhem olamadım. Ünlü şarkıcıdan destek almak istedik. Me dixwast ku hunermendên navdar divê klîbê de bileyzin. Teklîfa me qebûl nekirin û alîkarî nedan me. Ji ber vê yekê min stran got. Bavê Rojîn serokê komeleya nexweşên talesemiyê ya Diyarbekirê Sabahattin Demirkiran got li herêmê 2500 û li Amedê jî 500 nexweşên talesemiyê hene. ما قليبكي پر خمگین ما بدار خست ما بسری باور که ما جنز علی بو قلیب حق الدنگ بده بی قلیب سادجه جبونا انسان ولات ما بشتاری وان نخوشا جبو خوینه به Bu acılardan, canımı yakan iğnelerden ben de kurtulacağım. Demirkiran dibêje ji bo ku nexweşên talesemiyê baş bibin hewcadarî bi neqlên mîxî heye. Yorgun yüzüm, sessizce konuşan gözlerim var benim. 5000 ünite خوین دکرن 5000 روی این انسان هفته پازار روزا که 3 ünite دکرن اینجا sadece ev nexweşî bi خوینه naqede. Engemerin eteme, ezdi tırsımle daye, ezdi tırsımle daye. Çîroka Rojînê ya zarokeke nexweşe ku pêwistiya wê bi alîkariya mirovî heye. Ew jî weke her kesî ji xweşiya jiyanê hez dike. Onlara baktıkça dökülür gözünden yaşlar annemin. Hevalên wê îro biçin qarneyên xwe bistînin lêbelê Rojîn wê biçe nexweşxaneyê tevî gelek kesenin talesemî nexweşiyeke gîran e heqeten û alîkariyek jî